Bînerên hêja piştî îmzekirina peymana bi Sunehê Çileyê qonaxeke girîng êdî dest pê kir taybet di warê entegerkirina saziyên perwerdeyê de di vê çarçoveyê de. Ajansa ANHA hevpeyvîneke gel gerînendeyê perwerde û fêrkirinê yê Hesekê Ednan Berrî çêkir. Ednan Berrî diyar kir ku proseya entegerkirina beşa perwerdê li ser du baskan ên îdarî û fêrkirinê birêve diçe. Niha dosyaya entegrekirina Rêveberiya Perwerdeyê ya Hesekê di nav Wezareta Perwerdeyê ya Sûriyê de tê nîqaşkirin. Li gel van guherînan, hemwextî 15 Gulanê Cejna Zimanê Kurdî, pirsên têkildarî çarenûsa rewşa zimanê dayikê, materyalên cihêreng û naskirina bawernameyan de zêde dibin. Di vê derbarê de Ajansa ANHA'yê hevpeyvînek bi Rêveberê Perwerde û Fêrkirinê yê Hesekê Ednan Berî re çêkir. Ednan Berî anî ziman ku mekanîzmeya entegrasyonê li gorî du baskan e. Baskê yekem girêdayî foroma materyalê û zimanê wê ye. Baskê din jî yê îdariya saziyên perwerdeyê di rêveberiya perwerdeyê ya sazûmaniya Wezareta Perwerdeyê de ye. Qonaxa yekemîn bi awayekî baş û erênî bi dawî bû. Qonaxa duyemîn jî ya ji aliyê îdarî ve entegrekirina rêveberiyên perwerdeyê bû. Me gelek rêveberî entegre kirin. Me dest bi rêveberiyên li herêma Başûrê Hesekê jî kir. Entegrekirina wan rêveberiyan bi dawî bû û mûçeyên wan jî hatin dayîn. Ednan Berî diyar kir ku proseya entegrekirinê girêdayî foroma materyalan e û got, Di demên pêş de, piştî zelalbûna foroma materyalan dê tu avahiyên rêveberiyê nîn bin. Her wiha Ednan Berî da zanîn ku li ser asta Sûriyeyê gelek materyal dihatin xwendin, bi taybet li herêmên Rojhilat û Bakur. Di sala xwendinê ya bê de dê materyalek Sûriyeyê ya yekgirtî li ser asta Sûriyeyê were dayîn. Ji bo taybetmendiya hin herêman wekî çawa di bendên peymana 29 ê Çileyê de hatiye, niha xebat li ser tê kirin. Pêkan e ev materyal îsal û sala bê werin xwendin. Xwendekarên pêkhateya Ereb dê materyalên Sûriyeyê ya yekgirtî bixwînin. Lê pêkhateyên din wekî pêkhateya Kurd dê forma materyalan û çawa be dê li gorî forma pejirandî be. Ednan Berî behsa mijara ezmûnan jî kir û wiha got. Têkildarî ezmûnan par dem pir pirtûk bû û astengiyên mezin hebûn. Lê îsal me tevahî navendên ezmûnan li ser asta parêzgehê amade kirine û dê xebat li gelek herêman bê kirin. Par ezmûn tenê li Hesekê û Qamişloyê bûn. Lê îsal dê li Hesekê, Qamişlo, Şeddadê, Tilkoçer, Dêrik û Serêkaniyê anko li şeş herêman bin. Lê ezmûnên amadehî dê li Hesekê, Qamişlo, Şeddadê û Serêkaniyê anko li çar herêman bin. Derbarê xebatkarên beşa perwerdeyê de bi taybet ên ku li desteya perwerdeyê de dixebitin Ednan Berî dibêje, Li gorî peymanê tum mamoste yan jî xebatkar li derveyî vê beşê namîne. Wê her mamoste li gorî bawername, pisporî û xebata xwe ya di salên borî de kar bike. Ednan Berî da zanîn ku entegrekirina beşa perwerde û fêrkirinê ji aliyê îdarî ve di qonaxa dawî de ye û got, Di çend rojên pêş de em ê aliyê îdarî bi dawî bikin, lê aliyê xwendin û perwerdeyê dimîne. Derbarê navlêkirina dibistanan de hin tevlîhevî di vê mijarê de hene. Ji lewre ev alî dê were berçavgirtin. Bi hev re em dikarin hemû astengiyên ku em di salên dawî de pê re rûbirû mane derbas bikin.